Erdogan û dibê gur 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 de rû tê ji bo çi? Fehîma Ebdirehmanê ji bajarê Til Temir û ez hatime nav pembo ev erzî erdê mala bavê min e. Ez hatim nav ez pirparê didim hevdû ji bo nexweşiya. Lê ev pirpar hema ji bo hemû nexweşiyê baş e. Nexweşiya zeletanê rê hinek hey canê însên wilo belek dibe ew jî mere bikute baş û mere lêke pê însan rehet dibe. Hema ev pirpar ji hemû tiştî re baş e. Ema zeletanê rê derman e. Pîrekek hebû Li alî çiyê ku ez çûm textora ku textora yanî caba min da gotî zeletan û her tu a mirînê yî. Ku ez hatim ku camêrekî ji min got gotiye ma pirparê bû. Ku min pirpar anî mehekê min xwar. Ku mehekê min xwar dîs ez vegeriyam textorê Şamê. Ku ez çûm ku textorê Şamê ji min gotî ka te çi derman xwariyê tu wilo baş bûyî. Ku min gotî wele min pirpar xwarî. Yanî bi pirparê însan pir baş dibe. Ji zeletanê rê, ji nexweşiya dil rê, yanî ji her tiştî re baş e. Bav û kalê me jî dixwarin pirparê, çolê, tolik, pincarê çolê giş baş e. Ji şekir rê, ji dil rê, ji her tiştî re baş e. Doktor wê ji xwe re semaa xwe dînin ser însên, wê bêveya way ev dermanê wey wê derman binivîsînin, wê raçêtê xwe binivîsînin, em ê her bînin derzîn, derma, hebên, şerabin. Ê bi xwe ê textor pê nizanî. Ê ema ev ev giyayê çolê, pincarê çolê ev giş ji însên re baş. Însan dixwe pir baş î û Allahum selî ala seyyidina Muhammed Resûlekî me jî hebû ku pir nexweş bû. Ku çi xwar fêdayê tune bû ema ev pirpar xwar bi vê pirparê rehet bû. Anha ji pirparê got her hema tu li ku çê bivê yanî bi destûr dayî te tu li ku bi zirê te bikev tu şîn bî. Anha li ku bişîn tî ha li her derî bî. Hema ku av bigî. Wextê wê de havînê wextê wê yî wextê pirparê ema zivistanî wextê qir û qeşa hebe ew jî çênabe. Qir û qeşê çênabe. Anha wextekî wê na pembiya de xweş xweş çê dibe. Li malê bê mereş xwe ana vat hewşa me me hinek çandî em jê dixwin. Wextê ava xabûr dixeyirê çawa tade jî lê tê yanî ew jî wilo wa wecihê wî nexweş dibê wa çelmisê. Ema wextê ava xweş be ew jî wilo geş çê xweşê. Temayê xweş ê. Hinek jê em dixin nav zeletê de. Em carna bi xavî dixwin. Ez yanî ek terşî jî ez hûr dikim û wilo radiqelînim. Em dixwin ji bo şekir ê min xwe ji xwe ji bo şekir tînim malê. Pir baş ê ji bo şekir. Û pîreka ge bi emir hebkî mezin bi jî yanî pirpar heyanî ew qermîçekê wecê insên jî jê dibe. Êk pirparê bi xavî bixwe. Gelkî baş fêdayê heye. Alem ji xwe re didin hevdû, dikin şede û dibin sûka difiroşin ji bona fêdayê. Alem ji xwe re dikirin ji bo şekir, ji bona nav zeletê, ê kêfan sê jêr tê yanî xweş, pincarekî xweş. Bizirê wê jî heye ha bina navay bizirê wê ava tije bûne. Bizirekî reş. Bizirê wê hûrik e, tê bi malê tu bireş tu li ku bireşîn tu a bidî wê çêbî. Hemî miletê me ê goşekir pê re bê, ê gzeletan pê re bê, ê nexweşiya wî hebê, ê nexweşiya dil pê re bê. Hema vî pincarî bixwe pirparê gelkî baş. Heya jê hebê karibê bera bixwe. Pirpar pir baş. Dermanê dilê, dermanê zeletanê yî, dermanê her tiştî. Ji bona ku miletê me hemû nas bikin ku ev derm ev ji dermanê textora çêtir e. Berê xwe nedin textora. Yanî tişt ne henê li cem me ji dermanê textora çêtir e. Ana ev pincarê li erdê çêdibî tu bixwe ji dermana çêtir e. Pirpar, tolik, ev pincarekî din ê hey jêr bê xerdel ev ya hemû yanî giş baş e ji xwarinê re. Ev pincar êge bixwe ne poşmanê û ev pincaraya pincarekî fêda wî pir e. Li hemû cismê însên ji her tiştî re baş e. Bav û kalê me dixwarin. Îca ê anoka hinek henê dibê yex badê me narê em naxwin. Ê êg nexwe poşman e ha. Dibê. Miletê me giş vêya bixwin ji dermanê textora çêtir e. Her pelek ji vê pela pirpara me hêjayî derzî û dermanê textora gişî. Hema em dixwe hêviya me heye hemî miletê me berê xwe bidin pincarê çolê bixwin ji dermanê textora çêtir e. Berê xwe nedin textora. Hema her tiştek çêbû mere berê xwe bid textora veya ne baş e. Wextê ku însan berê xwe dide textora hezar iletî di mero derdixînin. Wallah mero derê dibê iletek di mero de 15 ileta di mero derdixînin. Hema berê xwe nedin textora. Berê xwe bidin çenda xwe berê û ciyê bav û kala. Bav û kalê me çi xwarinê çi vexwarinê em jî wek wan. Hemî tiştê bav û kala xwarî em jî bixwin pir fêda wî heyî. Axa me axek baş e, hemî tiştê çêdibin û fêda wê heye ji miletê me ro rê. Miletê me em hêviya me heye ji milet gişî rê bera berê xwe bidin axa xwe û pincarê nav axa me çêdibe. Tarikî.